Li Bakurê Kurdistanê bûyerên kuştinê, girtin û binçavkirinê yên ku jaliyê hikûmet û hêzên Tirkiyê vepêk tên. Rewşa jiyana sivîlên Kurd xistiya asteke xirab de û di heyama çarheyvên borî de û taniha hîn ev rewş berdewam e. Her wisa li navçeya Cizîra Botaniya Herêma Şirnexê hat ragihandin ku tîmên taybet yên girêdayî hikûmeta Tirkiyê di bira bi hevre kuştin e. Sivîlên Cizîra Botan ragihandin ku ew her du bira dema ku dixwestin avê ji cîranê xwe werbigirin, ji ber ku ava wan ji ber dorpêça li ser bajêr hatibû rawestandin, tîmên taybet yên Tirkî ew bi guleyan armanc kirin. Û bi sedema vê yekê her du birayên bi navê Nîdar Somer temen 17 salî û Halî Somer 45 salî jiyana xwe ji dest dan. Tê zanîn ku bajarê Cizîra Botan jî demeke dirêj ve dibin dorpêça hêzên Tirkiyê de ye û derketina derve jî lê qedexe ye. Her wisa ji ber vê yekê pêdiviyên jiyanê jî li ser welatiyan hatine rawestandin. Ji aliyekî din ve rewşa navçeya Sûrê ya parêzgeha Amedê jî nekemî ya bajarê Cizîra Botanê ye. Ji derê meydanî ji parêzgeha Amedê diyar kirin ku navçeya Sûrê ev 38 rojin ew dibin qedexeya derketina derve de ye. Û şer û pevçûn jî lê nehatine rawestandin. Hevdem heman jêderan dana zanîn ku îro danê sibehê şerekî dijwar di navbera ciwanên tevgera HPG û leşkerên Tirkiyê de derket. Û leşkerên Tirkiyê bi wesayîtên leşkerî yên giran taxê navçeyê topbaran dikin, bê ku encama qurbaniyan were diyar kirin. Di heman demê de çavkaniyên Xocehî li derdora Cizîra Botan dane zanîn ku şer û pevçûn her diçin zêdetir dibin. Û dengên çek û topan li hemî deverên li derdora Cizîra Botan têne bihîstin. Wekî heman bûyeran li tevahiya navçeyên Bakurê Kurdistanê wekî Amed, Nisêbîn, Şirnex û Silûpî dubare dibin û ev êriş û hovîtiya hêzên Tirkiyê bi bahaneya şerê terorê pêk tên. Hikûmeta Tirkiyê rêkeftina agirbestê bi Partiya Karkerên Kurdistanê PKK re dûmahî kiriye û bi bahaneya şerê PKK ew zextê li ser hemî bajarên Bakurê Kurdistanê dike û armanca hêzên Tirkiyê bi tenê sivîl û xirakirina bajarên Bakurê Kurdistanê ye. Û taniha gelek bajarên Bakurê Kurdistanê ji ber êriş û hovîtiya hikûmeta Tirkiyê hatine wêrankirin û rewşa mirovîtiyê jî lêgihaya asteke xirab e.